Silav û rêz bînerên hêja xoştevî careka dî em vegeriyane ve bo dibe xeleka kanî de ji bernameyê dengdan ji bo rûmalkirina bangeşa hilbijartinên civatên parêzgeha li ser astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê bi şêwekê giştî li bi şêwekê taybet jî li parêzgeha Duhokê. Bo diyarkirina kar û proje û bernameyê her kandîdekî bi taybetî ji her du lîstên 77 ya civata parêzgehê û Lîsta jimara 266 bû civata nînerên Iraqê. Me evroke li stûdyoya Badînan Sat her êk ji berêz Xurşîd Silêman Zahir Gulî, kandîdê jimara 10 ji lîsta 266 û berêz Izzet Şêx Cindo kandîdê jimara 19 li ser lîsta jimara 77 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne. Berêzan bi xêr hatin serçava. Berî em biçîne nav babet û pisyarên xwe de em dixwazîn dîsa amajê bikeyne wê çendê ku ev bername bernamê kandîd bi rêya bibonin bernamê dengdan bi rêya her sê radyoyên dengê aştî li Zaxo, radyoya Bahadînan li senterê parêzgeha Duhokê û radyoya Kela Amêdiyê dihêne pexşkirin. Berêzan wekû nerîtekê bernameyê dengdan me li destpêkê pisyareka heyt ser helmeta an bangeşa hilbijartina bi şêwekê giştî li ser astê parêzgeha Duhokê û her kandîdekî devera ew tê de kar diketin. Kak Xurşîd li sinorê qeza Zaxo dihekerim tu bo me behs bikey. Helmeta hilbijartina di maweyê van 17 18 rojê derbasbûyî de ya çawa bû? Çi kêşe, girift, asteng, têbînî hewe hebûne yan jî bangeşa ya ya aram bû û bi şêweyekî normal rêve çûye? Bi rastî ev bangeşa van çend rojê dî me dîtîn bi şêwekî başê bi rêve çûye heta noke. Îhtîmal e hindek xurûqatê tenj dayê xelkê veke wekî wênên kandîda têne dirandin bi rastî û heta hindek îbaratên ser ne ciwan bi rastî ev e ne karekî ciwan e tête kirin. Ev ji wa îhtîmal e hindek munafisê tê ku dune, bizanit ev munafisê dî ji wî bi quwettir e, evî karê encam didin wan jî hindek xelkê dîn e, yanî xasten taybet gelek zarok van kara dikin. Hewel li sinorê qeza Zaxo de te agehdarî heye ku skala hatibine tomarkirin heta nûke? Wellahî mesela skala û mesela wana gazindeyê diheyn yanî bi rastî. Gazinde hebîn ser mufewidî û ser van meselê te de û heger tu bêjî bera xwedê gelek cara jî ki Ev wênên kandîda li hinde edirayê ta tên hilawîstê ew edir qedexe kirî bîn. Ya. Belê. Kak Ezet, bangeşa hilbijartina vê carê cemahîrî bi şêweyekê giştî beşdariyeka germ wekî bêjîn xolên pêşiyê têda nekiriye. Ev e bo çi vedigerî te ve ji bo hindê ye çunkî heker em bo nimûne bînîn hikûmeta herêmê ev e mawê heft heyvaye gîrû bû çunkî dengdana parlemanê xelkekî beşdariyeka germ kir û û dengê wan a biha nehate wergirtin yan jî hindek egerê dî hene li devera hewe de bangeşe çawa ye û beşdariya xelkî çawa ye? Belê. Destpêkê spas min divêt îro roj em wekû êzdiyê verî çend rojeke em ceşna me bû ceşne Cejna te pîroz bît zor spas her nav xweşiya de bin. Min divê cejna miletê êzdî bi giştî yê cîhanê pîroz bikim û bi taybet herêma Kurdistanê. Hêvîxwaz im ev cejna bibite cejneke aram û û tefaqê û tebayê dev miletê me Êzidî. Bi taybet îro roj em wekû Êzidî em ê proseke hilbijartina de derbas dibin. Lewra ez daxwaz û wek kandîdekî genc daxwaz û hêviyê ji tevaya Êzidiya dikim yê bi taybetê di Kurdistanê ku bi şêweyekî nerm û neyam berib sindoqê dengdanê ve biçin û ev ê prosê îro roj bi serkeftinana bi dest biborîn an ku bi dest xwe ve bînin û ku hewl û bizavê bidin kandîdekî wan ji Êzidiya jî pilên xwe hebin û berevaniyê ji miletên Êzidî bikin. Belê sebaret pisyara te bi rastî jî wekû li komelgeha Xankê îro roj em dibînin bangehişt hilbijartina ya bi rê ve çit bi şêweyekî baş. Belê xelk hindik cara gazinde hey ku neşte Dengdanê. Dengdanê. Belêm ta radeyekî baş e. Yani ew şî dîsa dizivirin hêdî hêdî berû berû sindoqê dengdanê dê çin û pitaqê xwe elektronî hemiyayet înayn û îşela dê berû başî bit û bangeşa hilbijartina şilbama ya ta radeyekî ya baş e. Belam hindek xiroqat hebûn wekû kak Xorşîdî îşaret pê dayî hindek wênê kandîda wan dihatine dirandin. Destpêkê di rojên ewilî bû ê belê vê dûmayekê jî baş bû yanî. Heta radeyekî piçekê teamila me li gel ê ku din ya piçekê baş bûyî ew sekinandina wê dirandinê tu wêne ya rawestayî. Mamosta Seydayê Ezet amaje kire bitaqet elektronî pisyarek hate tizra me da. Mawê çend rojê di borî de renge li ser astê Iraqê bi şêwekê giştî diyarda kirîn û firotina bitaqet dengdanê hebûn. Renge dihûkê jî de hindek zanyarî gehiştine me ku ev diyarde ya ya hêdî hêdî belav bîtin. Ev diyarde hanê bo çi vedigerîte ve û hewe hay jî heye ku tiştekî wisa tête kirin yan ne? Ev e bi rastî ez li rêka kenalê we daxwaziyê dawekariyê ji hemî wî xelkî dikim ev ê ev bîtaqet elektronînê heyîn bîtaqet xwe nefiroşin. Ev dengûbasa gelek hebîn, gelek jî îhtîmal e geleka jî peywendiyê min kirî gotî me ev bîtaqet elektronîyê heyîn em heskîneke tu bikirê em ê firoşîn. Bi rastî Yanî difiroşine kandîda. Difiroşin kandîd teleb ji kandîda dikin. Yanî xelk fil teleb ji kandîda dikin. Ew e nimûne. Kewate kandîd yê teyn dikirin. Kandîd wa diyare yê teyn dikirin. Li vêrê eger hato vî xelkê bîtaqê xwe firotin çimku piştî mawek dî heyva şeş dî bîtaqek dî yê durist kirin. Ew bîtaqa bîyometrî dê durist kirin, ew hadê wênê wî li ser bi, dê esabeyê wî li ser bin. Eger wî ev bîtaqe nebit, neşêt wî bitaqê çêkir. Kewata hindek hindek zanyariyê dî dê daxilî bitaqê bin. Dê hindek zanyariyê dî daxilî her hindek zanyariyê dî wênê wênê wî şexsî li gel Her ev bitaqe ye bes. Her ev bitaqe dê edî bitaqe dî behkete ev bitaqe nebit ew nayê çêkirin. Çunke vê bitaqê dê daxilî cîhazî kin dê wênê te hemî malûmatê te ser derkevin û dê Teswîr û dê teswîrê te jî girit û û dê esabea jî girit dê hemî lê din ew bîtaqa hîngê wextê yeke te ew bîtaqe nebit tu neşê wê bîtaqê çêkî. Berî ez dîsa bêjin çarçovê helmeta bangeşê derkevim. Kak Îzzet li seranserî Herêma Kurdistanê bes taybetî di parêzgeha Duhokê diyar da ya ya eşîretgeriyê di nav hilbijartinan de ya zal bûyî. Wekû gencekê êzidî û wekû kandîdek û wekû dîtina te bo civakê bêjin komelgehê êzidiyatiyê ev diyarda hanê derbazî nav vê civakê jî bûye yan ya ya parastiye ji vê diyarda eşîretgeriyê û ev e ser vî vê yewî. Belê bi rastî ev diyardeya eşîretgeriyê diyardega em dibînin ya berbalave bûye gote îşaret pê dayît xaseten nav Herêma Kurdistanê eger em berê xwe bidin hindek kesa mesela hindek kandîda Bo nimûne xwedan bawernamê herî di bilind in. Em ku em hizir nakin em dengê xwe bidine ewî ewî xwedan bawernamî got dê şêt bû ma karekî bikit yan em dê bêjin ev henê kurê axayekî yan kurê filan kurê filan malê ji filan eşîrê ye dê xaseten ewî berêzî girûn di dengê xwe dine ewî û paşerojê jî çi tiştê yanî baş bo evî miletî nayête kirin. Bi rastî jî ev e diyardega Îro roj em wekû tê de dijîn meselet eşîretiyê û eşîretgîriyê li nav van kandîdê me de heger em berê xwe bidin çendîn kesên hatine kandîdkirin dê bînin çend kes ji meselen ji koçer e yan kes çend kes ji Silêvane her kandîd in. Erê ma ev dê hemî kandîda ev dê derçin bo meselen bo Parlemanê Iraqê yan jî bo Encûmenê parêzgehê. Dîtina min ev tişta ne tiştekî durist e. Heger wek ehzab dîvçonekê bikin ku hindek kesan evên xwedan bawarname û xwedan şiyan ku bişin berevaniyê kes û karên giştî yanî ji kes û karan yê xwe bikin bêyî firq û cudayî eva dê dibite tiştekî baş. Bi rastî dîtina min jî ev roj tenê meseleyên eşîretgeriyê meseleyên komkirina dengan e. Rastî jî eva jî kartêkirina. Belam wekû nav me Êzidiya jî îro roj taban ew tişteya hatî pêş hêdî hêdî meseleyê eşîretgeriyê. Xurtbûna pêgehê eşîretgeriyê kak Xurşîd Ji bilî ku dibîte fakterek bo bi dest ve înana hindek denga bo vê kutlê yan kutlahanê best ayîndeyî de nabîte metirsiyek li ser pirsa netewî, li ser wê hizbê bi xwe ya ku vê vî pêgehî bi hêstê xîte ve. Fi'len wa rast e. Bes tu her kesekê ji îhtîmala wekî birayî şeret pê dayî du kandîdet eşîretekê danin. Îhtîmala di teqsîmê ixtir navbeyna wê eşîretê ji de. Hindek dê vî layenî girin, hindek dê vî layenî jî girin. Yanî kêşa di nav êk eşîre de. Kêşa ji nav de çêd, heta duberekî jî çêdibit. Wele wayê întîxabat jî ki waye û îhtîmala kandî jî ki her hewl did pitirbîna denga bi dest xwe ve tîne tu li gel wî xelkê wî islûbî dikî. Baş em ê derbazî wekû kandîdek bo civata nînerên Iraqê Kak Xurşîd yanî merema te ji xwe kandîdkirinê bo civata nînerên Iraqê çi bûye te çi? hizir heye te çi bername heye tu dibêjî ez tu dê bi çi şêweşê xizmeta xelkî key eger mitmana xelkî te bi dest veyna? Min wekû her kandîdek yanî biçit Perlemanê Iraqê ji bilî bernamê ke wekî hizbê bernamê hizbê bernamekî xas min ê heyî bernamekî bi rêk û pêk. Ev bername ji çend xaleka vedigirit. Heke derfetê tu bidê min ser wî bername ev bername xalê tu wî êk berevanîkirin ji mafê miletê Kurd du dê bim xudan helwîst beramber hemî pirsên neteweyî û her wisa xalek dîtir dê bim parêzerê xelkê Kurdistanê li Bexda berevanîkirin ji mafê wî. Li wisa her dê wisa xaleka dîtir dê bim cêbecê dê kar kim bo cêbecêkirina distûrî bi rastî û taybet mada 140 û xaleka dîtir madêt gelek distûrî dayêt hatîn tu sehkê mulaheze bikê madene feqeratin ya gotî tunezim bi qanûn tunezim bi qanûn bica evê tenê ev qanûn tenê em ê hewl dîn li wêrê ya ev qanûne der biçin belê di meselheta xelkî da bin bi taybet xelkê Kurdistanê nimûneya şên bidim te ev li vêrê gotî yunezim bi qanûn el eleqe beyn el ummal we eshab el emel yanî li vêrê de tu dibînê gelek xelk li dev xudan şûlekî şûlit kit dê bere xwedê an tûşî nexweşiyekê bî an tûşî hadîsekê bî wêrê de û hema dê qet'a biçit vêt em wesa û hewl bidîn qanûnek bêt îstîfadeyê xelk ev amilê henî ev karkerê henî îstîfadeyê jê bikin an ya gotî tunazim bî qanûn mesela elemê Iraqê û mesela neşîd el wetenî ye ya gotî vêt em wêrê hewl bidîn ev neşîda henî parçekiş ey reqîb biçe tê de û ev elemê henî remzekî yê kurdayetiyê tê de bin. Êk ya gotî an jî meselêt etelatê resmî ne û hindek take tu bere xwedê ji madek dîjiyatî behsê tunazim bi qanûn echîzet el muxaberat wel emnî. Bi rastî ya welê hatî wextê behsê asayîşê bikin an wextê behsê muxaberatê bikin sewa an li vêrê an li xwarê xelk gelek tirsin û bilekis lazim e ew cihê em emanetê bin. Ne cihê hindê bin xelek jê bitirsin. Li vê rê hewl bidîn ev yasa derbiçin, ev yasaya di meselheta xelkê de bin. Her wisa dê yasa xaneşîna hewl dîn. Ew yasa xaneşîna ew di perlemanê Iraqê derketî ke mûçê xaneşîna yanî xaneşîn neman û xaneşînê wan neman. Em hewl dîn ew yasa li vê rê jî cêbecê bibin. Yanî heke tu sehkê li vêrê Kurdistanê çar dewrê tatîn kirinê, van çar dewra her 111, 111, 444 kes fî 6 milyon teqrîben 2 milyar û 65 çend milyon dînar dikevin. Eve ji hemî bedelî vî parek din vî xelkî bila ev pare ev çi bes bo parlamentara bica wera wezîra wera müdîr amma yanî dinyayekî parey tê teserif kirinê bela eşala el mefrûde ev parê henê Her çar salê tu xilas bîn, biçi ser karê xwe yê berê. An jî heger teqaedek nebit, teqaedekî remzî bit, ne vî meblexê henê bit. Mamosta, xelkek bi şêwekê giştî me me hay jî heye ku çavayê wayê lê yasa xanenişîniyê eva Perlemanê Iraqê dariştî û pesend kirî li Herêma Kurdistanê jî bihête bihête pesendkirin. Yanî ew biryarêş Perlemanê Iraqê derdikevin. Ma pêdivî nîne ku li vê rê jî bihêne cêbecêkirin? Belê waye. Ew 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 biryarê li vê rê derkevin, lazim e li Iraqê li merkezî derkevin, lazim e li vê rê jî bên cêbecêkirin Perlemanê Iraqê. Dîsa belê piştî perlemanê me li rûyinê tu wê yasayê jî ew jî pesend bikin. Li mefrûz. Yanî perlemanê me maf heye wê wê yasayê bi cih neyînitin wekû xisûsiyetek bo Herêma Kurdistanê? Ez bar dikim xelk daxwazê diket bite Xelk daxwazê diket. Maf hebin nebit dê li ser daxwaziya xelkê bit. Çunku xelk taleba xelkê ye. Nûke bige tu biçe gelek xelkê û geleka ji tu dîn îhtîmala mihawilê bikin bo bin endam perleman weke te perlemanê Kurdistanê dibî şer e li ser vî. Şer ne li ser hindê bî ku gelek ji wan biçin xizmeta xelkê bikin. Şer hindê bî dê çawa şêt xwe kit xaneşîn û û moçekî parekî dest xwe ve bîne te di vêrê de. Belê. Berêz di sinûrê qeza Sêmirê de em behs bikin çunkî pitir ew devere ye ku cenabê te tê de kar diketin an Kar kirin bi şêwekê giştî ser astê parêzgeha Duhokê hemiyê tûyî kar dike bes zêdetir sinûrê qeza Sêmêlê. Gelek kêşe yê ber çav û zîqî yê teyîn û xelkek gazin dijî diketin bo nimûne deşta heku hindek bijnê deşta Dûbanê yan bijnê deşta Silêvane ya û deşteka herî pan û berîn û ya berhemdar e. Ew deşta hemî ya tête qorxkirin bo avahiya bo îmara bo karê danan hindek kargeh û projê. Yê takekesî. Evê evê karê hene evê an vê avahiyê hene çend kar tê kirin deşta Sêmêlê kiriye û û xelk çend kê neraziye ji vêrê. Belê. Li ser astê parêzgeha Duhokê bi giştî heger em berê xwe bidinê ev tiştê îro rojê hatî pêş. Belam wekû qeza Sêmêlê, wekû komelgeha Xankê, wekû behsa bi tiran behsa gundên Êzidiyan bikin. Evan îro roj evan emarên şiqên deh tebeq û 15 tebeq têne avakirin. Eva jî dibite hoyî kartêkirina kartêkirina wan şiqa li ser xelkê. Hemî xelk neşêt evan bo nimûne neşêt evan şiqa deh deftera, 12 deftera û 13 deftera îro rojê hatine pêş ê bikirin. Ev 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 şiqa ji kîrê tên? Ev şiqa hemî hikûmet ya piçek meselên zalbûnê li ser xelkê de îro roj tînte pêş got Xelk neşêt mirtahiya xwe bibînêt yan jî em dê bînin hindek kes yên meselên xaniya ve kirê ne kirêdar in. Başa tu şiqa çêdikî ya gelek ciwan e. Îro roj Kurdistana me yan parêzgeha me. Qorxkirina erdê zîraî bû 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 avahiya ne zerar e bû bû dahat û aborê deverê wekû civata parêzgehê diçe desthilat hebîtin ku rêxistinekê bû vî vî karê hev ketin. Ekîd ekîd zirar e. Yanî tu heger em meselen li komelgeha Xankê me gundekê dibêjinê gundê Dikebortwê. Eva meselet şiqa wan înane pêş meselet erdê wanî ziraî eva hemî hatine jê wergirtin erdê ziraî yanî eva ew gunde merûm bû ji meselên Derametî, dexlûdanê wan fîsebîla şiqa lê bêne avakirin. Bi rastî jî ev jî tiştek diyardega îro roj xelkê gazinda dike tişt evan tişta meselen şeqên bînê di nav ziraê xelkê erdê ziraê di xelkê de ava bikin got û xelkê Baş e berêz bîra me li pisyarek hate ve ku bêjîn bendava Mîsir bi xwe li derdora Xankê û gelek li deverê dî Hejmareke herî zor a gunda ya nûke bêjin pêşî çendîn sal e diketîne bin avê ve û xelkê wan gunda, xwedanê wan gunda nûke hîç cihek nemaye û gileyî dikin ku qerebûya wan nehatiye kirinê. Ev e çend rast e û pêdiviye çi bû bihête kirinê ew daxwaza çi dikin li deverê? Bi rastî li wî demî de demê min hete bîra ka çawa nê gundê meselen yê komelgeha Xankê û ava gundê Xanka kevin bû yekî ji wan û piştî gundê Xêravayê bû. Em wek xanik ji 13 gunda pêk tên. Belam ev her du gunda avê rakirin yanî dana ser wan ve heta hindik caran weke demê sidê diberdin av piçeyê kêm dibit medresa gundê Xankê tê de diyar kirin. Bi rastî jî heta îro roj ez wekû kesek gencekî komelgeha Xankê yanî ev çendîn car e li ser evê pisyara te bi rastî pisyareke ciwan bû gazdît ewan xelkê wê hene çi qerobûn bo re nehatine kirin. Bi rastî ev tişta dê bite yek ji Karê min hekir ez bûme cihê baweriya xelkê xwe. Ez çûme bûme endam bo civata parêzgeha Dokê. Dê hewl û bizavê dim yek ji van kara qerebûna ev kesên zerevlêketî got qerebûna wan lê bite wergirtin. Û ya din xaleke din e li vê derê ya giring e. Heger em bêjin behsa taybet li komelgeha Xankê heger em behsa geştûguzarê bikin yanî li ser astên parêzgeha Dokê û Kurdistanê bi giştî Yek ji wan komelge got heger îro roj bi tir em potê bidine danê meselên giştûguzarî wan ve li ser ava xankê bête duristkirin dê bite yekemîn komelgeh yekemîn cihê geştguzariyê ji hemî meselên heta Ewropa jî dê qesta ew ê komelgehê bikin ji meselên Mifaj bendavê bête wergirtin. Gelek gelek mifajê werde wergirtin belê va daxewa em dibêjin hetanî noke em wekû komelgeha xankê me çi mifaj ew ê avê nedîtiye lê mixabin eva jî dibite cihê daxê heger îro roj Em ew ê ava wisa ciwan û delal em bêbar bikin ji meselên geştguzarî û xelkê me çê mifayê jê nebî wergirtin. Eva jî dibite cê wê yekê cê bi xaleke hereke giring ez wekû kandîdek bime biçime parêzgehê dê evê xalê jî Belê. Mamosta erd, gund, dever her li her bijîn navçekê yan her ser sinorê her qezayekê bi şêweyekî yê hatîne Yê hatine bijîn perawîz xistin yan kêşeyên bû dirist bûn ji her egereka bîtin. Mamostayê behsê devera Xankê kir û çend me gotî çend gund ketîne jêr avê, erdê we tête qorixkirin bû avahiya heke em derbazî sinûra bibîn. Devera Gulya, devera Sindiya, devera Berwarya ye û vê re hera heta digehiye renge sêgoşê Îran û Tirkî û Iraqê. Mesafeteka êkcar zor ya dirêj ev e mawe 20 sala pitirek gundê wana nehatîne avakirin. Leşkerê Tirkî tê de yê zala. Yê bûyîne deverê eskerî, xelkekî zerarmend e. Çareserî bo vî xelkî çi ye? Û bi taybetî jî sinorê dewletekê ne, yanî pêdivî ye Parlemana Iraqê û hikûmeta Iraqê ser vê babatî kar biketin. Xelkek li wêrê çi dibêjîtin bo bo vê diyardê? Xelkek li wêrê çavê hemî xelkê ye lê rastî gelek heta carê dî jî de gelek propaganda hatin, propaganda jî de hatin kirinê xelkek û wî qerebû kirin. Belê me vê carê tekîda li ser hindê kirin. Yanî qerebû çi ye? Axir gundê wî nehatiye avakirin. Tawîdek bo vê danê bi rastî ji hikûmeta Iraqê ve ev xelkê tenê bi rastî heger tu bê ev deverê tenê ne bes deverê meselen telam deverê siyahî jî kin. Têr avên, sirûştê wan ê tebîî zor ciwan e. Dahatekî mezin heye. Dahatekî mezin, zîraî ye, her ji aliyê zîraetê jî ve. Xelk daxwaz kir meseleyê şewarean in, meseleyê karebê ne, meseleyê Yanî heke em behsê devera Guliyê, alîkariyek bo vê dikirin. heke em behsê devera Guliyê bikin çend çend gund teqrîben mayne nehatine avakirin ji egerê ku menteqeka eskeriyê bûne mane. Gelek teqrîben vê gavê ew menteqa wesa bi wî şêweyî hind wesa nemaye. Berî nûke îhtîmala pkk û tirka û piştî ev aştiya henê hatî ya baştir bî. Belam aya gelek gund di şiwana pkk yê tê de. Tî pkk jî wekî hind îzac û ew tiştê hew jî yê teyîn. Hebûna leşkerê Tirkî di wê wê deverê de çend kartêkirina xwe ser rewşa xelkê kiriye? Hebûna leşkerê Tirkî di wêrê de di mueskerê xwe de ne, ew ji mueskerê xwe dernakevin. Berî nûke îhtîmala Bes hebûna leşkerekî biyanî deverekê de bê razemendiya dewletê belê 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 cihê dilnexweşiyê ye bi rastî heta tu dibînê dagîrker yanî wan bi wî çavî xelkê seht ketê eve ne êke hatî belam eve êk dagîrkereke li ser axa te yanî çi şûlê wî di vê rê de nema bi taybet piştî ev aştiya he çêbî çi şûlê wî di vê rê de ne eve mayî di vê rê de المفروض eve derkevit eve ne cihê derxetiyê. Ne erkê endamê parlemanê Iraqê ye ku ku kar ser rakirina va serbazgeha bike? Taban belê bêguman em dê hewlekê cidî li Parlemanê Iraqê dîn yasayek derkevit ev yasa hêzên ecnebî nemînin nav xaka Kurdistanê de. Ev hêzên he nemînin. Belê. Sêdoya Ezet ji bilî ev babetin me amaje pê kirî heke em em behsê deverên ku bijîn girêdayî sinorê qeza Sêmêrê ve. Xelk bihara pitir gileyê çi diketin? Çito kêşe û girift hene yê jiyana rojane ku pêdivî bû bêhne çareserkirin û ew erke bikevîte ser milê civata parêzgehê bû nimûne eger civat hate karakirin li gor yasayekî. Belê. Ser astê parêzgeha Duhokê em diçên bêjin bi giştî wekû hemî gund yan wekû qezayên ser bi parêzgeha Duhokê ve gulî gazdî wan em dibînin rojane eger em rojane berê xwe bidine TVya wan dibînin Gilî û gazdî wan neçêkirina cadan e, neçêkirina nexweşxanan e yan jî neçêkirina qutabxanan e, em qutabxane bi tirê qelebalix li ser yê du dewamî û sê dewamî eva jî dibite gazdên cihên xelkî. Di van çend rojên borî de piştî me seredan çendîn deveran kirî, gundên me yên em bêjin yê li ser parêzgeha Duhokê ve gundên me Dêrebûn, Bacitkendala, Pêbiznak yanî ereba bajda ber avê bi rastî jî cihê daxê ye. Yanî em hindik cara dibêjin tenê Darfor. Yanî Darfor ne ewa me bi tenê yanî çi tişt lê ne yan Darfor ewa bes cihê xwarinê. Heger em seredana van gundan bikin rast e rojane dixwin û vedixwin. Belam ji layê xizmetguzariyê ve hindik tiştî lê hatine kirin. Belam bi tiryan ji layê xizmetguzariyê ve bêbahr in. Lê mixabin diyo li cadekê ve cadekê ve çûn ber gundê bajda ber avê. Yanî mixabin bi rastî jî mixabin yanî giriyên mirov li ser wan gunda tê te kirin. Yan jî nebûna qutabxanê şêwekî serdemane. Yan jî nebûna nexweşxaneyekê hetanî noke jî em bêjin nêzîkî deh gunda li wêrê ne heta noke jî nexweşxanek nehatiye avakirin yanî beşekî vekirina wîladê lê hebit. Yan jî rojana nojdarekî nobadare lê hebit çareseriya ewan wî xelkî bikin. Yanî erkê civadê mebest de ew e ku ku çavdêriyê li kar û proje û yên hikûmetê û. Ekîd proje hemî noka yanî em berê xwe bidin noka girîngiya xelkê me bitir proje ne. Heger proje neyêne avakirin, cade neyêne çêkirin, qutabxane neyêne avakirin, nexweşxane neyêne avakirin, ava dê bite cê xal gazna xelkê û xelk dê derkevte ser şara û xelk dê gazdê xwe bo hikûmetê diyar dikin. Ev ev xelke bi kê ve girêdayê, ev xelke îro rojê bi Kurdistanê ve girêdayê, fîsebîlîya Kurdistan çi yan hikûmet çavê xwe bide vî xelkî wek bînaya yanî dibêjin wek aveka zelal parêzê digot çi gaz denên jî nekirin. Lê mixabin gazdê di xelkê gelek in û yanî girîngiya yanî evê çendê dizivirîn. Çêkirina cada gelek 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 muhim e. Mamosta Xurşîd êk ji projeyên here giring an pêşniyarên here giring ku di serdemê xwe de Rêzdar Mam Celal li Bexda destpêşxer bû ew jî dubare nexşekêşana sinorên parêzgeha bû. Lîsta 266 yan kandîdên êketî bû Perlemanê Iraqê dê careka dî ser vî babetî kar keneve û ew mebest pê çi bû? Mebest piştî nîzama Hizba Be'th ya gor be gor hatî ser hukimî sala heza sala 1968 û heta 2003. Ya rabî hindek telaiba sinorê parêzga da. Çi lê kirin ev menteqe kêm e, ji vê parêzgayê ya dayî gel vê an ev e ya Sinnan e, nimûne ez ê bo te hindeka ji wan ayînim. Li vê rê de ev proje vê lîsta Kurdistanî xwestin lîsta Yekîtî Niştîmanî Kurd dê kar kir van astengê dikevin vê rêkê de. Van astengê dikevin vê rêka vî projeyê de em dê hewl dîn van astenga nehêlîn. Ê nimûne ke tu bijî berê qeza Nuxêb hebî. Qeza Nuxêb hebî li menteqet el Furat el Ewsat, mihafezat Furat el Ewsat tenha ew dergeh hebî li gel Siûdî ye. Hecacê tu wê rê re çûn. Wê re bi çi kirî? Mesela ew qeza wê dayî ser Enbar ve. Ew wekî heta nimûne dibêjinê el Kerkûk el Thaniye, Kerkûka duwê. Îcar li vê rê meselen çend qeza ji Kerkûkê yê divekirîn, çar qeza ji Kerkûkê yê divekirîn. Ev projê Birêz Mam Celalî ew e ku her menteqeka ji parêzgahekê hatî vekirin dîsa ve bi zevre ser wê parêzgah wek haletê xwe ya Heke dubare nexşê sinora bête danan dê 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 guherînekê êxîte bo nimûne di nexşê parêzgeha Duhok, Mîsil, Hewlêr, Mîsil. Fê'len, fê'len dê Yanî xite tê de. Navbera me de dê guherîn hebin? Dê dê hebin guherîn. Yanî heta nûke jî heke tu bê sinorê herêmê be diyar bikê çekê ya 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 bi zehmet e. Çku gele menteqêt veqetiyay nehatine ser ser vê. Di projê Berêz Mam Celalî de teqrîben tu şê 80 sedê mada 140 cêbecê bibit. Mada 140 cêbecê bibit. Dêmînê tenha bes îstîfta. Heke divê dimîne teker ev bi zivirîn ve ev qedayê tenê dê bi tenha bes îstîfta emînit bo van deverê tenê aya ev deverê tenê dê li gel hikûmeta Iraqê bin an dê li gel Herêma Kurdistanê bin. Kak Ezet ji bilî bêjin sinorê parêzgeha Duhokê de bes piraniya gundên bêjin xelkê Êzdiyan an civakê Êzdî dikevine dîsa sinorê an bêjin çarçovê madê 140 de Ew gelek ew jî gelek gileyê dikin ku hem ji layê îdara Mîsil ve hatine perawêzxistin hem jî ji layê hikûmeta herêmê ve wekû pêdivî karbona hête kirinê. Herê dengê vî xelkê henê digehînte kîrê yanî pêdivî ew dengê xwe bigehînine kîrê û hîn dêşên wekû civata parêzgehê xizmetekê bû ke nan dengê we gehînine cihekî. Belê. Dema em îro roj têne kandîdkirin, ekîd em dê bine parêzerê wan. Em dê berevaniyê ji ewî ê xelkê kin. Wekû li ser her du îdariya ve, yê mada 140 jî li ser Herêma Kurdistanê ve. Bi rastî jî heger em berê xwe bidinê komelgehê me yê afan gundê me yê Êzidiya bi têr wekû karên pêwîst bo re nehatine kirin. Û belam beramberî ew ê nekirina karê pêwîst qesta sindoqê dengdanê dikin û deng du her dengê xwe jî din. Bi rastî jî yanî tiştek heger bo vê xelkê bête kirin dê gelek gelek yanî tiştekî ciwan bite dê bitir hemaset bo xelkê çê bête çêkirin. Belam noke bi rastî jî xelkê me yê bê zaq bûye bêjin zal bê zar bû li ser evan çênekirina proja çênekirina wek min îşaret pêdayî çênekirina cadan qîrkirina cadan anku vekirina nexweşxane li evan gunda yanî pûte pûteyeke giring yan pûteyeke em bêjin ya berdewamî bi van gundanê te kirin. Em dê zivirna basa xaleka gidina giring kim li komelgeha Xankê me gundek wê heyîn em bêjinê gundê Qasrê Zîna Kevin yek ji wan gilî û gazindê wan gihînta wekû em îro roj hatine kandîdkirin dê gihîne me yan digihîne cên kesên berpirs. Mescerega goştiye lê hatiye vekirin. Ji wê mescera goştî jî bi rastî jî kes neçêt ji ber bêhnê ji ber bêhnê li ser wî bê rêkê re bişt û bêt yanî xelk êdî tehemil neme yan dê xelk ji malê xwe derkevit yan jî xelk dê dev ji gundî berdit yan jî ew mescere yan ji wê re rabit yan ji îlacek ji vê bênê bikin rojane bi çendîn serên pezî lê têne serjêkirin û lê vedaxewa ew ava. Dixwînê wan hemî tu êrê re tête berdan lê hetanî nûke jî kesî xwe lê nekiriye xwedan got ew jî xelk e ew jî beşer e yanî bes gundê Êzidiya tenê têne berçav ev vî tiştî lê yanî lê bête kirin yan ku çol ez bêjim heger meselan erdê bêjin erd gelek gelekî zaf em şên bişine evan tiştê van kargeyên dihosa yên bêhn jê tên yan ku duxan jê têne derê xistin em şên bên bine piştciyayekî yan tiştekî dûr ji xelkê aya heger ev xelkê yanê sibê heger hemî nexweşiyê keft kî dê bite sebeb yan kî dê çareseriya ewî xelkî kit yan dê kî gilûgans dit ewî xelkî gîn te cihên berpirs lê mixabin ez bi xwe wekû xelkê komelgeha xankê rojane demê zwêrê riçime û têm yanî hindik cara yanî heger mirov bigirî dişî ser wî xelkî mirov ney neheq e. Seydoya Xurşîd herçend pisyarek hate serê min herçend girêdayî kar û erkêt parlamentarekî nîne li Iraqê an çarçovê karê parlamenê Iraqê de nîne belê pisyareke nûke ya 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 rojevê de mesela Zaxo û daxwaziyek bû îdareka serbixwe yan jî parêzgeh. Heta nûke ew ew daxwaziye çend ya berpayet nav Zaxo de û çend fakterê harîkar hene ku Zaxo bibîte îdareka serbixwe. Bi rastî eger tu bê çendîn care çendîn întîxabate de layenek bî têt dibêjit em ê Zaxo kin parêzga û dê bid îdarekê serbixwe û em ê ho kinê ho kinê belam domahêkê hetî piştî întîxabat xilas bîn nayête kirinê. Vêca em wekû heker heker hat û min bawerî bi dest xwe ve înat bîm endam perleman çûm Bexda îşallah li wêrê dê kar kînê li wêrê li perlemanê Iraqê ke wesa projek hebî evî perlemanê Iraqê berê nûke ke çendîn dorê 10 qeza bikin bikin parêzga. Em dê hewl dîn wêrê navê Zaxo jî biçete wêrê û bibite parêzga hema emrê li wêr derkevin. Belê. Heker ma wê xolekekê bideyne cenabê te, peyama te bû dengderî û bû bînerên televîzyonê çi ye û te li ber e çi bû dengdera bêjî eger tu derbazî civata parêzgehê bûyî kak Hozet? Belê ez wekû kandîdek ez hatime kandîdkirin ser lîsta Yeketî Nîştimanî Kurdistanê ez peyama xwe digihînime xelkê xwe. Got heger ez bûme cihê baweriya hewa û bûme endam li civata parêzgeha Duhokê dê hewl dim bi zevê bikim. Ew gundên zirer pêkeftî hetanî nûke çi bo re nehatiye kirin dê hewl û bi zavê kim ewan gunda kêşên wan çareser kim. Ya ji herî giring dê mafê xwinkarî berçav bihêne werkirtin. Got îro roj em yê dibînin Bi hezaran xwînker derçûyên şeşê nayêne qebûlkirin kulîja û peymanga yan jî derçûyên peymanga û kulîja nayêne damezrandin nav dezgehên mîrî. Ya din dê hewl û dim û bizavê kêm rêjeya bêkariyê li ser astê parêzgeha Duhokê kêm bit. Dê mafê dê bima berevaniyê ji mafê jinê kim û bi taybet berevaniyê dê ji mafê zarokî kim ku îro roj Ew zaroka dê bita paşeroja evî miletî û dê berevanê ji evî miletî dikit. Gelek gelek giring e îro roj em berevanê ji mafê zarokî, gencî, mafê jinê, ji mafê xwinkarî bikin. Em yê dibînê çendîn hezaran hetîmala heger em li ser astê Kurdistanê berê xwe bidin îro roj zarokî li ser ca dane. Lê mixabin ev kiryare heta noke ji nav Kurdistana me de heye. Ev peyama min bo xelkê me. Kak Xurşîd ma wê deqîqekê de eger delîvê bideyne te peyama te ew di mahiyê bû dengderî kerem kir. Peyam min bo dengderî ew e ez teb'an sosê dim wana sozê dim wana eger hat û ez bûm endam perleman dê moçê xwe yê sê heyva dê li ser xelkê hejar û kêmderamet dabeş kim. Her wesa arîşeka mezin a heyî taybet tu tiştê bêjê li vê dihokê mesela qeyrebûnê ke ev qeyrebûna henê rêja wa bî 45 sedê ez dê hewl dem ev rêje kêm bibit ew ji bi rêka handana gencan ku gencan ha bê hevsergêriyê bikin li gel wan qeyrekiçan û menhekiş menheke li Iraqê bo bê teserifkirin ew menhe kêmî 10 milyonane bit bê beramber. Li Dumahiyê zor spas bo Rêzdar Xurşîd Silêman Zahir Gulî, kandîdê jimara 10 ji lîsta 266. Her wisa spas bo Kak İzzet Şêx Cindû, kandîdê jimara 19 ji lîsta 77 bo amadebûna hewa. Zor spas. Serkeftî bin heta careka dî em digihîne ê ker şad û bextewar bin.